Em ê nerîna nivîskaran jî li ser arkê bistînin. Em ê biçin Qamişlo li gel nivîskar Luqman Yûsif. Mamoste Luqman dema te baş be. Dem baş serçavên. Mamoste Luqman tu wekû nivîskar nirxandina te ji programa arkê re çi ye? Di destpêkê de salvegera çaremîn ya Arkê ji xwe ez pîroz dikim li hemî temaşevan e û herwiha ez spasiya karmendên Arkê jî dikim. Gelek spas. Bi hêvî me demê pêş de bêtir pêş kevê û li gor hêviyên cemawerê Kurd bên û temaşevanên Arkê. Baş e mamoste Luqman. Ji bo nirxandina me ji Arkê re bi rastî Ark ji me re bûwe weke sozeke ku rengekî rojane di pê demjimêr pêncê êvarî de em ê li ber bin. Ji ber ew bûwe alava ku me digihênê xelkê ser xaka welat û yê derveyî welat çi penaber bin çi koçber bin çi cemawerê dinyayê bi tevahî bê yanî nûçeyê vir bigihênê. Yanî ew alava ku karê îro em behweriyê pê tên rastiyê, rastiya ku li ser xaka me rû didê bigihênê her kesî. Belê mamoste Luqman yanî ji bilî nirxandinê rexneyên te li arkê çi ne? Bi Xwedê herwa rexnê me ê ew rexneyê ku em bixwazin pêş bihere yanî rengê ku pê kar dike, rengê ku pê dixebite ar bi rastî me dixwest cûr bi cûr bê yanî ne yek alî bê. Ew hevdîtin me dixwest programên Taybet bi hemî saziyên civaka sivîl re, bi hemîn kesê ku ser xakê kar dikin yanî ne bi yek alî bê û her ro ew rûyê hane bêne dûbarekirin li ser ekranê yanî me dixwest hinekî wilo bibê rengereng. Baş e mamoste Luqman tu wekû nivîskarekî her wiha wekû temaşevanekî ji arkê re pirs ew e çi ji arkê tê xwestin daxwazê we ji arkê çi ne? Ne wek me anî ziman jî berî kêlîkê me ew daxwazê me jê bi rastî ew ji xwe derfet gelekî kin e. Demjimêrek bi rastî gelekî hindik e. Ev yek ya dîtirê ew programê me dixwest rengereng bin, cûr bi cûr bin yanî hinekî aniyê fereh bike li pêşiya xwe ji bo yê karibê rastiyê bigihênê hemî kesa yanî ne di yek alî de kar bike. Baş e mamoste Luqman tu wekû nivîskar ez dixwazim pirsek giştî jî ji te bikim. Bi giştî ragihandina kurdî di çi astê de ye? Di asta daxwazkirî de ye? Li ser ragihandina bi zimanê kurdî mebesta te bawer dikim ew e. Belê bi rastî ji xwe ev hêviya me ye yanî wekû. Belê. Hêviya me ev e ji xwe ku guhdan bibe bi zimanê kurdî yanî di hemî qonaxa de. Bi rastî îro ji xwe em di rewşeke taybet de û rewşeke awarte de derbas dibin û îro derfet jî ji me re hatiye ku em guhdanê bi zimanê xwe jî bikin. Xwe dibînim hinekî guhdan bêhtir bi zimanê kurdî bibe yanî çi di riya ragihandinê de bê çi di riya yanî hemû şêweyê ragihandinê de bi rastî derfeteke ji me re ku em zimanê xwe jî pê pêş bixin. Belê gelekî spas nivîskar Luqman Yûsif ji Qamişlo tu li gel me bû.